بنزیکبوونا dema palayê anko çînîna Mûsim li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê û bi bilimbûna peleya germayê asta metirsiya pêketina agir di nava zeviyên çandiniyê de bilind dibe. Mihemedxêr cotkar e û pisporê warê çandiniyê ye ji dengê Amerîka re dibêje got îsal amadekariyên palayê ji aliyê cotkaran ve kêm in. Ew jî ji ber deregmayîna baranê bi taybet di maha Sibat û Nîsanê de û ev yek zirarik gihandiye zeviyên genim li deverê. ليش بو محصولات زراعي قالك تعدليات باران اخري وشباط دنات نيسان دجنات اخري بالتالي باران هات يعني بتشكي دفع داء سقي اغلبه وبعد جيجو بتشكي ريحه ذهب وبتشكي او جيراك بقره. هەروەها محەممەدخێر ji dengê Amerîka re tekez dike got ji bo parastina berhemên mayî pêwîstiya deverê bi tîmên taybet ji bo hewarçûnê heye. هەروەها divê li her gundewarekî otomobîlên akurkujê û kesên çavdêr hebin da got zeviyan biparêzin. هر منطقة هبه اطفائي قدوها باللي هر منطقة مثلا غير منطقة قحطانية ده اطفائي سي اطفائي ده نالي قحطانية هكا منطقة حميس ده اطفائي سي اطفائي ده نويدي منطقة البراك ده مستنفار بدا مغنم ده دوی عسكر هبن گو بشيار بن بيشور حراسة في قلمي بكش بواف قلمي هبكي دسته واسو معا بخنا واسو معا ده باحتفاظ بي بكن laliyekî din ji bo parastina zeviyên cotkaran ji şewatê û rûbirûbûna rewşên awarte rêveberiya Xweser komîteke taybet ava kir. Cîgerê desteya çandiniyê li herêma Cezîrê Mehmûd Mihemed ji dengê Amerîka re da zanîn got armanca wan ji avakirina vê komîteyê rêxistinkirina karê çandiniyê û wergirtina berhemên cotkaran herwiha pêşkêşkirina hêsaniyên pêwîst ji bo wan. Me xwest destpêkê em karê xwe rêxistin bikin, em ehtiyacê xwe em teemîn bikin ji itfaiyê biçûk bê نزیکا 1000 اطفایی وک دستای چاندنی و پیشکش بکه 41 اطفایی هیه شارداری و پیشکش بکه هم اشیاء خواه ام نهل آگرچه ام تأمین بکن و هم ام کار بریخستن بکن دم ام کتن روشا چنینا موسم ده ام تفزانن دمک نزیکه ام کار بریخستن بکن. Hêjaya bibîrxistinê got di sala 2019 de nêzîkî 435,000 donim zevî li herêma Cezîrê şewitîn û ziyan gihîşte nêzîkî 6,000 cotkar. Rêveberiya Xweser jî biriya komîteyên taybet ew cotkar tawîz kirin. Herwiha 45% ji xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi awayekî rasterast debara jiyana xwe bi çandiniyê dikin. Li deverên Bakur Rojhilatê Sûriyê nêzîkî 2,500,000 hektar zeviyên çandiniyê hene. Got bêtirî 13% ji rûbarê xaka Sûriyê pêktîne. Li vê herêmê tê gotin got belayê zat heftin a hêsan agire. Hewlên cotkar û rêveberiya Xweser hene got berhemên got ji kêmbûna baranê, kêzik, pûçbûn û serm û qeşa rizgar bû. Keda salê ji agir jî bête parastin. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.